Berxê virnî, berxê virnî jî dibe beran. Berxê virnî jî dibe beran. Wilo tekez bike, balê te, bala te lê bihat. Dibê berxê virnî jî dibe beran. Ev di gotina jî jî wata ku heye. Çima? Fermo ke. Ana me qal kir, me got beran ji xwediyê pez re gelekî girîng e. Ge beranî wî bi bi ringekî ew dixwaze bi muwasefatnî muwasefatnî xas beran erebî ji we dixwaze ge berxî wî jî giş wilo be. Yek ji wan xalê ge ge li ser sekinî bi berxê hilî bêtir berxê hilî xê dikir beran. Berxê hilî yanî berxê hilî heyî û berxê virnî heyî. Wek em em zad jî em dibêjin ev zadaya ev germaya ev cihaya hilî yî û me digot ev zadaya ya ev germaya jî virnî. Hilî yanî te zû te çandiyê, gubarî yî û û yanî gubar bû hîna ax bû hîna germ bû te çandiyê zû derketiyê ya gubarî ya ya hilî. Û virnî yê virnî ê derengê. Ê derengê zadê te di piştî serê sadê çandibê seqemê di wan yanî ê di bûyî çar tilî ev ya nuh zelûl dike yanî nuh li ser rûyê erdê xuya dike. Zad li wexta nuh derdikeve digo zadê me çawa ye digo wele nuh zelûl dike yanî nuh xuyayî e zelûl dike. Ji ber vê yekê xelkê beranê xwe ji berxê hilî digirtin. Ê berxê ê ge zivistanî çêbûyê şîrê cawî ji êm e. Yanî şîrê ji êm giş rûn û qawet e. Ne wek berxê virnî ge di buharê çêdibe. Wê bi cawî çi bixwe wê çaxê êm namîne, ti car derdikeve. Berxê virnî şîrî wî xwarina wî ji şîrê miya ge giyakê dixwe. Wexta giya dixwe pirîniya wê av e û û hindikiya wê rûn e. Ji ber vî hawî jî wexta mere penêr çêdike mere di buharî çênake. Ji ber penêrê te di buharî çêke rûnî wî kêm e, kêm rûn e û ava wî pir e. Kengê mere wexta kulek tên dikevin pirêzadê, di pirêzadê îja pûş û pelaxê genimê Wê çerê rûnê wê jî bi rûnê şîrê wê bi rûnê tê penîrê xwe jê çêkir. Berxê hilî ew ê baş bû ji berana re. Yekî gekulekî wî hilî nezê. Tevî ew jî ma wextek wan heye gelekê cara xelkê di payîzî de xwê datanî erdê ji bo kulekî wî Xwê bixwin, zû bên gon, beran li wan kevin ji bo pezê wan hilî bi. Pezê hilî tînîn pêtir ji ê virnî. Ê wexta ge bi dest te nekeve berxek ji berxê te niyê te ge virnî hilî nezên, zû nezên, wê virnî bizên. Û tu bi hewcetî baranekî yê, beranek ji te lazim e, ê berxê virnî jî bik beran. Yanî ew jî dibi beran ji ber vî hawî. Ê baş ê hilî ye. Ê hilî bi dest te neket, ê virnî jî dibi beran yanî ew jî ne ne gelkî pirsgirêkek zêde yî. Aha, yanî ew jî dibi beran, ji bo wilo em ê bêjin. Ew jî dikarî jê beran bigirî yanî dikarî jê beran bigirî tu hetî li ber wî bidê tu şîrê cawî nedoşe hema bere ber wer li ber ca xwe bê şev û roj şîr bixwe wê hetî biewidî bes tim û tim nabi wek ê hilî ha berxê hilî û ê virnî tu derbî nabin wek ew.